Ve mijarêjî her wiha hin mijarên dinên girin ku siyaseta Tirkiye ve girêdayîne. Semra Polat ji Ankara mêvana min e. Silav û rêz bûte Birêz Polat. Semra xan destpêkê de dixwazim bizanibim yani ev rewşa heyî dibêjin ku wekî hilbijartineke pêşwext jî dikarî li Tirkiye çê bibe. Tedî CHP dixwazê, Zafer Partî dixwazê, Dem Partî dixwazê ku hilbijartinê pêşwext çêbin. Tu bawerî ku ev rewşa aborî û savekê hilbijartina pêşwext li Tirkiye çêbe? Lê hilbijartin bibêjî aborî pak nabe. Lewre hûn jî zanin hilbijartina şaredarî bû. Ew hilbijartina şaredariyê da CHP pir cî hilda. Ankara hilda, İstanbul hilda, belê İzmir, Hergav destîne herkes dide CHP İzmir'e. Lê İstanbul û Ankara'yê jî hilda. Paşê got erê em dixwazin her ne hilbijartinê. Lê Özgür Özel yani bi Tirkî bêjin net nîne yani. Îrod bêje erê em hilbijartin dixwazin sibên bêje na ez hilbijartinê naxwazim. Lewre Dem Partî û CHP dixwaze ku her ne hilbijartinê. Lê Özgür Özel jî dizane ku ew hilbijartina Belê. Birêz Polat dixwazim bipirsim yani gora bahveriya te. Mesela guhertin siyaseta Tirkiye'de çêbibe. Yani mesela CHP verê dest hilatê. Ev partiyên din got alîkariya CHP dikin Dem Partiye, eştere bêjim partiyên dinên muxalefetê ne. Rewşa aboriya Tirkiye dê baştir bibe bi guherîna partiyan tu çawa dinirxîne? Rastî jî niha aboriya Tirkiye nerinde te jî gavadinê got pir deynê Tirkiyeyê heye. Hem derva hem hundir da yani karkerekî biqebite yani ne mümküne karkerekî tenê biqebite mala xwe îdareke. Lewre perê malê û zarê xwe dişine meytebê û yani mala xwe ra qe tişte nestîne jî belengazê yani ça avav be, ça mala xwe avav ke. Ew ne mümküne mixabin. Birêz Polat tu dizanî belê Birêz Polat mesela gelek şirovekar dibêjin ku rewşa demokrasiyê li Tirkiye, rewşa mafê mirov. Wisa dike ji ber ku proseyekî demokrasî baş li Tirkiye rêve naçê, ev yek tesîrê li aborî jî dike. Yani tu bawer dike ku li Tirkiye proseyekî demokrasî baş bi rêve biçe. Yani mesela bêjin pirsa Kurd de, pirsa mafê mirov de. Yani ev yek dikarî tesîreke pozîtîv ji bo pêşketina aborî peyda bike? Hûn jî dizanin ew çend salê, sed salê Kurd dixwazin ku mektebê devletê da zimanê xwe hîn bin. Yani zarok û zarokê wana zimanê xwe hîn bin. Hûn jî dibînin ez Kurdim lê Kurdiya min jî ne baş e. Mixabin. Kurdiya te gelek baş e bi rastî Birêz Polat. Ev bi rastiya Tirkiyeyê. Yani em Kurdin lê Kurdiya me ne baş e. Em çatkin em pirtika dixwînin û minak ez çûme Artuklu Üniversitesi ew Kurdî hîm bûn hîm dikirin ez jî çûm min dîplomaya xwe jî istan lê mixabin em mala xwe da Tirkî daxifin derva Tirkî daxifin lê bona wî jî Kurdiya me ne baş e. Lewre pratik tune. Lewre em çûne mekteba Tirkiyeyê bi Kurdî dersa me Kurdî tune bû. Mixabin. Yani aniha jî öğretmena Kurdî jî hene
لی دولت بیجه که هون زاروی بیجه که ام کردی هم بن پاشه ام öğretmen بشینن. بله مامۆستەیان بشین بله. مامۆستەیان بباره بله مامۆستەیان بشینه. لی او بیجه میناک او 20,000 هبه که بیجه که از کردی باخفم از دخوازم که کردی هم بم پاشه devlet dera mamostet yani dixwazim bêjim birêz Polat dixwazim bêjim yani li Ewropa jî wisa ye dinyayê jî wisa ye gava ku proseyeke demokrasî heye mirov di nav aştiyê de di nav ewleyiyê de di nav demokrasiyê de dijin bawer bike ew nav bingehekê ji bo pêşketina aborî jî durist dike. Duê derbarê de ger dîtina te bigirim tu çawa dibîne? Bele yani deji gavadine go yani aboriya Türkiye'yi anlaman ne başı. Ve Avrupa'yı yani ve Kürdistan'ı dışına Avrupa'yı Türkiye'yi dışına Avrupa'nın çıma abori nerede? Yani Türkiye'de bu kadar tu çıka pere kazançki di ça beji bonayı dışına Avrupa'yı Türkiye'de muhabın ne demokrasi ne ciye ne pake ne işte em dixazın mekteba devlete da Kurd zaremeyi Kurda Kurdi him bin derse Kurdi bevinin muhabın evjit tüneye em biz ne desa avay Özgür Özel hilbijartini dixwaze le Özgür Özel hilbijartin dixwaze le hilbijartin hebeji aboriya Türkiye daha ne baş be. Müjde zanının hazine da partiye ra pere derdixin hazine Türkiye yani aboriya Türkiye daha zede nepak be sabeji. Bele. Gelek spas vote birêz Semra Polat ji Ankara'yê mêvanê. Sağ ol.